ارتهش بیارک خزاییه نقدره به peşketina mrovahiye u peşketina huner, zanistî û teknolojiye bandora felaketa xwezayî jî kem bûn. Desthilatdariya AKP û MHP bi salanê ku hemû derfetên xwe ji bo şer, qirkirin û desthilatdariyê bikartîne. Erdnîgariya Kurdistanê bi şerên qirêj û bi metingeriyê tê talankirin. Mirina hezara mirovan encamê van polîtikayên qirêj e. Devlet bi zanebûn bi hezaran mirov dibin enkazê de hişt. Jin, zarok, pîrokal dibin xerabiyan de bi mirinê re ro bi ro hatin hîştin. Dijminê mirovahiyê AKP û MHP qêrîna gelan nebihîstin û alîkariya kubkeda gelan hatin komkirin jî asten kirin. Yê dikuje ne erdhêje dewlet e. Banga me bi taybet ji bo hunermend, rewşenbîr û siyasetmedara ew e ku bi ruhê piştewanî tevlê kampanyaya alîkariyê bibin. Werin em birînên xwe bi hev re bikevînin. Verun em gelê xwe muhtacî dewletê faşîst nekin. Werin em destê xwe bidin hev û seferber bibin. Zarokên me biparêzin. Zarokên me hebûn û pêşeroja me ne. Roj roja yekîtiyê ye, roj roja alîkariyê ye, em gelê xwe bi tenê nehêlin. Em jin, Dayîk, zarok, Ciwan, xweza, cardin jiyanê şîn bikin.